Dem baş, hûn çawa ne? Hêvîdarim ku hûn baş bin. Îro pirsek me heye ji we. Dixwazim zanibim gelo hûn krêma rokê bi kar tînin di rûtîna rojana xwe de? Ez îro dixwazim qala krêma rokê bikim ku krêma rokê gelekî muhim e di rojana me ro de her roj. Krêma rokê nahêle qermîçok çêbibe, nahêle nemeş, kelef, rûyê me ro xera bike, rûyê me ro safî dike, diparêze ji şewqa rokê. Gelekî muhim e her roj me re deyne ser rûyê xwe. Berî ku tu derkeve derve, heger rok be, heger baran be, heger ewr be, gerek tu deyne ser rûyê xwe. Berî ku tu derkeve ber rokê, bi saetekê tê deyne ser rûyê xwe. Tê çawa deyne ser rûyê xwe û çi qîse tê deyne ser rûyê xwe. Yanî tê wê çaxê tê hesab bike wilo di tiliyê xwe, tê deyne ser di tilîka wilo û deyne ser rûyê xwe û ji bo rûyê te wê krêmê vexwe. SPF 50 baş e ji her rûwa re, ji rûyê normal re. Heger rûyê te pir hesas be û rokê tehmûl nake wê çaxê gerek zêdetir be tu bi kar bîne. Ji bo rûyê te xera neke. Heger pirsê we hebin ser krêma rokê ji min re komênt bikin. Heta carek din bimîn di xêr û xweşiyê de û hew.